پشتی شەوەکە گران گۆبا و باران پر باری di encam da lehî li çend taxên bajarê Kobanê qelibî. Gelek malên van taxan di nava avê da man. Hemed mala wî li taxa botan e. Gober lê ket û cil û şeltên wan derbasî nav kolanan bûn. Hemed û malbata xwe ji berbanga sibehê da dest bi paqişkirina xaniyên xwe kirin û hewl dide ji nava avê paqij bike. û jinûva di mala xwe da rûne. Fîdan çêbû, afat biro hewş beş tije bû zanî. Atixwa dimnê tev tê ştek ser hev dema. Ava hareta wanî gî çû. Dimnê çikarî kime. Qedavê çet kime, avê çet kime belkî. Hender av xefe bê hebnê şişêr bime. Gî hender tê. Hender bê fêdan e. Tegarê. Ha tu dimnê çêbî. Ev kê çêb kine. Zora mal gî çû mesela. Ku ne istene ciranê min jî werga gîçûn. Va haret maratana tev çû. Yani. Nebî malek ew di dilê sêne. Tev çû va hêlan. Bahoza baranê gocara duyemîn e di vê salê da li bajarê Kobanê û gundewarê wê dixe. Gelek ziyan gihan mal û warên welatiyan. Gohîn welatî ji warê xwe koç kirin. Li gor endamê Komîteya Xizmetguzariyê yê Şaredariya Kobanê nêzî hezar malî ziyan gihîştî. û ew jî li gor derfetên di destê wan da karê xwe dikin got alîkariya welatiyan bikin. Ortaya millet üretken, millete yardım kene, ovliyete, mesela koluk abatken, falan ken, muhat işitkin var yani kesi milleti koy yardım kene, millet koy hat işitkin kene ki. O koluk tane millet koy yardım kene, ofte, falan te yardım millet kene, matkoy te milleti muhat işit yardım yani. بلا ایوان داخل کن که از اون چی که حالا که استقیل وان چه بود میتونه که آبرابو مجبور بلو اگه داخل کرد و هم نیر جلبه دانه هم خدمت بیم لکی دوین نه هم چه بکنجی هنده کرد اما چه برای ملت زبر ایشک دی جاره برای لی آدمی میتونه کشته که نوبه جاره آدمی دونی بایی کشل من لیره بود واران سگینی باله کش قربت رو که وقت ملتی ما بلو بکنه حسان دشونه نه شلتی وان ما نه جراحی وان ما تقیران خوزی کنن تقصیر رو Ev ne cara yekemîn e di vê salê da got bahoza baranê li Kobanê û gundewarê wê dixe û di encama van bahozan da çend kesan canê xweş destan, ji bilî vê yekê jî gelek zirar gihîşt mal û milkên xelkê û xanî hatin rûxandin. Di encama bahozê da cara duyemîn e got lehî li çend taxên Kobanê diqelibe û di encam da gelek ziyan gihîşte mal û warên xelkê. Tevî got Şaredariya Kobanê alîkariya xelkê dike lê xelkê van taxan hêviya çareseriyeke daîm e got ji wan re warê peyda kirin. Mehmûd Balî dengê Amerîka, bajarê Kobanê.